Li gorî nerînên pisporên aborî derbarê dahata Rojavayê Kurdistanê, hatiye diyarkirin ku eger ev herêm serbixwe û aram be, dikare xwedî dahateke taybet be, ji ber ku piraniya dahata Sûriyê ji navçeyên Kurdî ye. Herwiha aborînasan nîşan bi wê yekê dane ku eger herêmeke serbixwe li vê deverê were ragihandin, wê serketinê bi dest bixîne. Rûbera Rojavayê Kurdistanê nêzîkî 24,000 kîlometreyên duca ye. Hejmara nişteciyên wê jî nêzîkî 3,500,000 kes e ku piraniya wan Kurd in li gel hinek kemîneyên weke Ereb û Aşûriyan. Xorşîd Elîka, endamê Komeleya Aborînasên Kurd li Sûriyê ji Tora Medyayê ya Rûdawê re ragihand ku yedeka stratejîk a petrolê li Rojavayê Kurdistanê 9 milyar bermîl heye li gel berhemdana 235,000 bermîl rojane ku dibe bigihêje 3000 bermîl rojane. Bi ser de jî gaza Swêdîkê tenê di sala 2011 de gihişte 16,000 cêrên gazê rojane ku ev jî rêjeyeke bilind e li gorî Sûriyê bi giştî. Herwiha Rojavayê Kurdistanê bi fosfat û çementoyê jî dewlemend e. Dahata firotina petrolê salane digihêje 500 milyon dolar, bi wateya ku tevaya dahatê di salekê de digihêje 10 milyar û 800 milyon dolar. Ji aliyekî din ve beşê çandiniyê jêdereke dewlemend e ji bo herêma Rojavayê Kurdistanê ku zeviya çandiniyê digihêje 18,000 kîlometreyên duca salane karîna berhemdana wê jî 1,400,000 ton genim e. Bi ser de berhema salane ya pembo li navçeyên Rojavayê Kurdistanê digihêje 273,000 ton, herwiha 15 milyon darên zeytûnan li vê herêmê hene, bi rêjeya 23% ji tevaya darên zeytûnan li Sûriyê. Di her salekê de dahata berhema zeytûnan digihêje 750 milyon dolar û ya genim digihêje 372 milyon dolar û ya pembo digihêje 230 milyon dolar. Endamê Komeleya Aborînasên Kurd li Sûriyê Xorşîd Elîka ji Rûdawê re got, rêjeya berhemdana pembo bilind e li gel kualîteya baş a vî pemboyî, herwiha ev herêm bi genim, ceh û kemûnê jî dewlemend e, bi awayekî ku rêjeya berhemdana genimê Rojavayê Kurdistanê 45% ji berhema Sûriyê ye. Bi heman awayî samana avê li Rojavayê Kurdistanê ji 10 bendavan pêk hatiye û karîna wan a embarkirina 300 milyon metre duca heye. Bi ser de jî 8 çem li wê derê hene, ji wan jî Xabûr, Dicle û Ferat. Li gel dehên hezarên jêder û bîrên avê yên din ên weke baran û çavkaniyan. Tevaya dahata jêderên Rojavayê Kurdistanê ji petrol, çandinî û jêderên avê digihêje 55% ji tevaya hemû samana Sûriyê. Endamê Komeleya Aborînasên Kurd li Sûriyê ji Rûdawê re got, heta niha rewş ne aram e, lewma weberanîn li Rojavayê Kurdistanê nîne, ji ber ku pêwîstiya weberanînê bi aramiya asayîşî û siyasî heye, lê hêj ev yek peyda nebûye, her ji ber heman sedemê sermiyanekî mezin ji Rojavayê Kurdistanê derket û hate revandin. Êdî Rojavayê Kurdistanê çaverêyî rewşeke aramtir e ku careke din têkeve kar û derî ji sermiyanên biyanî re veke. Xalid Cemîl Mihemed.